Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn bi hemû xwendekar, xebatkar, mamoste û rêveberiyên xwe em bi xêrhatina we dikin. Ji bo vê pêve girêdayî ku dema mirov navekî li xwe dike, mirov qedera xwe diyar dike. Me jî li vê derê navê xwe kir Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn. Yanî ya Kevana Zêrîn. Yanî ya Mezopotamya. Ku xwe dispêre mîrasekî ewqase zengîn ji çanda xwe, ji hunera xwe, dîrokeke ewqase kevnar, lê dîrokekî ku nehate nivîsandin ji ber ku nebû zimanê dewletekê. Hebûna gelekî wekî gelê Kurd heta roja îro xwe kişand, ne wekî desthilatdara dîrokeke nivîsand. Di riya çanda xwe, çanda ku di qefesa sînga dayika de hat parastin, dîroka gelekî bi vî şeklî hat parastin û nivîsandin. Ji bo wê jî me got me navê xwe diyar kiriye, me qedera xwe pê diyar kiriye ku em ê berdewamiya wê dîroka xweşik, wê çanda zengîn, wê hunera bedew bin, wekî jin ku li ser me hat ferzkirin ku em wekî dixwazin nejîn. Li vir em dibêjin peymangeha me stargeheke hunerî ya tevahî jina ye. Îro dema em dibêjin em bi dawiya salekî ya perwerdehiyê ya peymangehê dikin, helbet ne tenê kêliyek bû em hatin li vê derê kom bûne û em ê hinek muzîkê guhdar bikin ya em ê hinek kurtefilma temaşe bikin. Helbet ne vî şeklî ye. Di vê sala dawî de zor û zehmetiyê me jiyan kirin gelekî gelek bûn. Em şahidê wê bûn, ez dixwazim hinek wan kêliyana bi we re parve bikim. Em şahidê wê bûn ku xwendekarê me jinên ku bûbûn aşiq ji hunerê re. Lê rastî qederekî wilo tê ku welatekî ewqase zengîn ewqase şer li ser tê kirin. Ku li vir perwerda xwe didît, li aliyekî din malbata wê rastî koçberkirinê, rastî kuştinê, rastî wêrankirê dihat. Ji bo wê jî me didît bi destê xwe yî nazik dema li amûra didan wan tiliyê wan bi hêsir û rondikê çavê wan şil dibûn. Me hestekî wilo li vir jiyan kir. Arya Ehmed, xwendekara Peymangeha Hunerê ya Jin, beşê sînema sala yek. Ji xwe ev şahiya ye piştî derçûna sala 2025 û 26 an xebatên salekê dihate kirin bi proja, bi muzîkê, bi wênesaziyê, pêkersaziyê hemû xebatên ku di vê salê de hatiye çêkirin em pêşkêş dikin. Pêşkêşî miletê xwe dikin û bi taybet wekî wekî cihekî jinê, wekî peymangeheke jin ku tiştekî wisa sînemegerin wisa wênesazin wilo pêşketî muzîkên pêşketî em derxînin rastî ev jî bi keda şervanê me YPJ'ê ne ji xwe ev derçûnaye em. Em pîroz dikin û em pêşkêşî şervanê xwe YPJ'ê dikin û em dijwar dibêjin bi xêra we ku em îro roja niha em li vê dekê sekinî û em niha sala xwe pîroz dikin û em dawî dikin bi xêra şervanê me YPJ'ê şervanê me nî jin bi piştgirtiya we bi piştgirtiya gelê me bi baweriya gelê me li niha rojeke wisa xweş de derçûneke wisa xweş de ku em dikarin berhemên ku me di salekê de çêkiriye em pêşkêşî gelê xwe bikin. Ji xwe di hikûmeta Sûrî ya niha de mafê jinê wekî neqebûl qebûl nekiriye. Em jî ne bende ne ku me qebûl bike an me qebûl neke. Ji xwe em wekî jin hebûna xwe ferz dikin. Çi kesên ku di dinyayê de em dengê xwe digihînin wa bi şervanê me nî YPJ, bi sînemegerên me, bi wênesazên me, bi muzîkên me, bi dengbêjiyên me, bi mamosteyên me, bi hemû beşên me em ji wan re dibêjin cihê me di civakê de heye û rola herî giring a di vê civakê de ji xwe em in, em jin in. Di sibê dema ku em sînemeger in derkevin em ê wê rastê di riya fîlmekî de re em ê çawa derxînin ew ê ew ê giring bibe. Ji xwe di hikûmetê de tê qebûlkirin an nayê qebûl ji xwe ew qebûl nake. Lê em wekî jin em hebûna xwe ser her kesî ferz dikin. Ji xwe sînema hilbijartina min ji beşê sînema di riya fîlmekê de an çîrokekê kurteçîrok be dikare rastiya hemû civakê derxe, dilbirîna hemû civakê bike. Hedefa min jê ew bû ku ez karîbim dîroka kurdan, keda jinê, keda kurdan, êşa kurdan hemikî di riya fîlmekê re Ez pêşkêşî dinyayê bikim, dihên dinya hemî deng bikin, bibihîzin ku Kurd kî ne, Kurd çi ne. Ez de nav û dengê Kurda di dinyayê derxin. Armanca me yê sereke ew bû, em sînemegerên Kurd li pêşerojê, sînemegerên jin li pêşerojê ku em heqîqeta me, çand û çand û hunera me, çanda me hemî di dinyayê dikişî hem belav bikin. Ji xwe wekî tê zanîn di sala 2024 an de Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn deriyê xwe yê perwerdehiyê vekir. Cara yekem e ku ji bo hunera kurdî ne tenê perwerdehiyeke hunerî, perwerdehiyeke hunerî akademî xwe bispêre dîrok û çandeke Kurdistanî cara yekem e peymangeheke hunerî bi vî şeklî vedibe. Lê ya ku wê cudatir bû ew bû ku peymangeheke hunerî û ya jina be. Ji bo vê jî ev jî hat xuyanêkirin ku jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê di her aliya de pêşengtiyeke û modelekê diafirînin ji bo tevahî jinên cîhanê. Ê di qada hunerê jî helbet dibe ku. Mohra me lê heba, divê cudebûnekî me heba. Em bûn modeleke ji bo tevahî cîhanê ku tê de jin di Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn de dixwînin perwerda xwe yê hunerî. Îro ev xebata me, ev kombûna me ye ku hatiye çêkirin ji xwe encamê perwerdehiya saleke din ya xwendinê ye. Me nexwest em van encamana tenê Di di çerçoveya xwendekar û xwendekar û mamoste û rêveber û rêveber û mamoste û her wekî din bimînin. Me xwest em bêtir firetir bikin. Hemû kesên ku ji hunerê hez dikin, di xebatê hunerê de dikin, berhemê perwerdehiya me yê du sala bibînin û em karin bibin cihekî hêviyê ku ji bo her kesê ku ji hunerê hez dikin. Yanî em wê dixwazin taybet di derçûna yekê de hêz û moralekî gelekî xurt lazim e ku em vîn kesên derçûyî em diyarê jinên Kurdistanî taybet û hevî hemû jina dikin. Di vê sala derbasbû ji xwe gelek bûyer hatin jiyankirin. Hebûna rêxistinbûyîna jinan kete nîqaşeyek taybet yê ku hişt şoreşa Rojavayê Kurdistanê bê naskirin aliyekî wê sereke ew bû ku Jin cara yekem bi sîstemekî ewqas berfireh û sîstematîk di cihê leşgerî de xwe digire. Ji bo wê jî ku em wekî qadekî perwerdehiya hunerê em xebatê xwe diyarî yekîniyên parastina jin YPJ'ê dikin. Ji gulîkê wan re, ji kilêşa wan re, ji fikir û aramanê wan yê azad re em dibêjin hebûna me bi hev xurtir dibe û rewabûna me bi destê me ye. Jin hebin em rewa ne, em ne benda kaxetan e. Ji bo wê jî me encamê xwe yê îsal diyarî Yekîniyên Parastina Jin YPJ'ê kirin. Beşê sînema ji xwe cara yekem e kurtefilmekî çêdikin. Ev ne tiştekî hesan e. Kedekî gelekî mezin ji xwendekar re hat pêşeng pêşkêşkirin. Lê di aliyê wê de jî mamosteyên wan bi kedekî gelekî mezin çavtengî nekirin. Zanabûna xwe ji wan re pêşkêş kirin. Em dibêjin ev piştî du sala vê perwerdê, piştî çar salê din wê guhertinekî gelekî mezin di sînemaya Kurdistanî de bibe. Em karin diha bibin cihekî ku bal bikişîne ser dozê civakê û dozê jinan û em karin bibin vedenga şoreşekê ku temirî bû nehatiye nivîsandin. Em wê mayînde bikin heta piştî sed salê din jî em zanibin çîrokê jinan li vê herêmê çi bû. Navê min Aryana Brahîm e, ez ji bajarê Kobanê me. Şagirda Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn, beşa muzîkê, sala didiyan im. Ji xwe li vê derê yanî di sala me ya didiyan de gelek zor û zehmetî me dîtin. Gelek bûyer çêbûn, şerê çêbûyî, tiştên ku qewimînî lê tevî vî tiştî bi giştî jî em her tim berdewam bûn. Lê tevî vê tiştî bi giştî jî em ti carî nesekiniyan. Ji ber ku ku çi jî bisekine ti carî huner nasekine. Bi riya hunerê her tişt tê parastin. Me jî xwest em ku çi bibe jî em ê her tim çanda xwe biparêzin, hunera xwe biparêzin. Vaye em sala xwe ya duyem jî em diqedînin, em bi kêfxweşî, bi serbilindî em diqedînin û em dibêjin em ê her tim berdewam bin û em gelekî kêfxweş in û em her tim jî em ê gavên hîn pêştir bavêjin. Vay em sala xwe ya duyemî jî em bi wêne, bi sînema, bi muzîk tiştên ku me di vê salê de me kar kirî, me hilberandî di vê salê de em tiştên xwe pêşkêş dikin. Yanî di hundirê vê salê giştî de em hinek berhemên xwe ji vê salê pêşkêşî hev pêşkêşvanan dikin. Huner ji bo min eşqek e. Ji bo min parastina nirxên me ye. Parastina dema tu tiştekî tu bixwazî bibêjî, tu bixwazî bikî, tu nikaribî tu nikanî belkî bi gotinekê bêjî yan bi tiştekî bêjî. Dema tu bi hunerê kar bînî, tu bi riya hunerê tu tiştên tu dixwazî bibêjî, tu bi awayekî estetîk û baştir, xweştir didî pêş. Ji bo min jî huner eşqek e û derbirîna hestên min e.